Parezerên ku li Amedê kar dikin di roja parêzeran a cîhanê de ji bo maf û daxwazên xwe civiyan. Parêzer vê carê şûna li ber dadgehê li ber minareya Çarlig civiyan ku serokê baroya Amedê Tahîr Elçî du sal berê li wir hatibû kuştin. Serokê baroya Amedê yê niha Ahmet Özmen da zanîn ku ev du salin ku li Bakurê Kurdistanê demokrasî têk çûye û binpêkirinên mafê mirovan jî zêdetir bûye. Ev du salî ku em di nav denê pirsgirêka demokrasiyê, pirsgirêka aşitiyê, pirsgirêka mafên mirova gelek pêşket, gelek mezin bû. Ji ber vê îro pir me imkan nedî em behsa pirsgirêkê parêzeriyê bikin. Me daxuyaniya xwe mixabin ve piranî li ser pirsgirêkê civakî ava kir. Xwiska van pirsgirêka tune bana. Ji xeynî parêzeran hin parlamenter û nûnerên saziyên sivîl jî beşdarê daxuyaniyê bûn. Nûnerên saziyên bank li hukûmeta Tirkiyê kirin ku rewşa awarte bêra kirin. Her geçen gün daha da uzaklaşan hukuktan, her geçen gün daha da uzaklaşan bir haldeyiz. Bu halde de ji ber kirinên hukûmeta Tirkiyê demokrasî her diçe kêmtir dibe. Hema hema salek heye ku em dibin rewşa awarte dene. Kur jî ji vê bêhiqûqiyê para xwe digrin. Lewre li her derê setereyên kontrolê hatine danîn. Polîs li gorê kêfa xwe dikarin xelkê bikujin û hiqûq tune ye. Em parêzer jî ji ber rewşa awarte dibin zext û zordariyê dene. Divê rewşa awarte demildest pêra kirin. Derlerken burada avukatları çok ciddi bir Di dema daxuyaniyê de derdora minareya Çarlig bi telbendên polîsa hate dorpêçkirin û polîsan destûr neda ku parêzer biçin ciyê kuştina Tahîr Elçî. Gönül Morkoç, Orient News, Amed.